Dem baş. Silav û rêz. Piştî ku me peyvên ku bi endamên laşî ve me bi dawî kirin, niha em dixwazin li ser peyvên ku bi xwezeyê ve girêdayî ne ji we re pêşkêş bikin. Erd, zemîn yan jî xak. Erd, zemîn yan jî xak, Erde. Jîngeh. Jîngeh, Umwelt. Xweza, sirûşt yan jî xurist. Xweza, sirûşt yan jî xurist, Natur. Hewa, seqa yan jî keş. Hewa, seqa yan jî keş, Wetter. Derya. Derya, Meer. Volkan. Volkan, Vulkan. Erdhejî. Erdhejî, Erdbeben. Bahoz. Bahoz, Sturm. Em hêvîdar in ku we sûdek ji vê xelekê wergirt. Û ji bîr nekin hûn me li ser Instagram, Facebook bişopînin. Silav û rêz. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.